Ji ber şerê di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û hêzên Tirk de li Nisêbînê di navbera salên 2015 û 2016 an de qedexeya derketina derve ji aliyê dewletê ve hatibû ragihandin. Di qedexeya Nisêbînê de gelek milîtan, polîs, leşker û sivîlan jiyana xwe ji dest dabû. Di van qedexeyan de bi dehan termên ku endamê PKK ne, heta niha çarenûsa wan nediyar e. Yek ji van kesan ji kurê Sakîne Temîzer, Mehmet Temîzer e. Temîzer tevî hemû serlêdanên xwe ti encamên erênî nestandiye û ev çar sal in li termê kurê xwe digere. Em Ceylan Pinarê bûn, em deh sal em hatin vê derê. Ji bo şixulan hatin, em feqîr bûn, dirûma me tune bû, zarokên me li van dera bûn, ji xwe re dişixulîn û em hatin vê derê, me got were ji xwe re bişixulin. Ê ku em hatin vê derê pê vê lawî jî ket nav siyasiyê û basqinî malê me çi bûn, basqin bûn çi bû, lawî ji vir reviya, got reviya pê ve, çûn di wî şerê Nisêbînê de çûn Nisêbînê û li wê derê şehîd ket. Ê wê çaxê Nusaybîn yasax bû, ne kes karîbû biçûne ne karîbû bihatana. Me wexta wê qey yanî gişa got wexta teazî bela te yanî Nusaybîn ev şer bisekine wê derkevin. Ê der hinek derketin hinek derneketin ê me derneket. Ez dehwa layê xwe dikim layê min derkeve ez bibînim yanî bê li ku ye hege sax e hege mirî ye hege çi ye yanî ev xeber hat ez dehwa layê xwe dikim ez bere layê min windayî nere. Ez layê xwe dixwazim. Her wiha Dayik Temîzer behsa axaftina xwe û dozgeriya Nisêbînê jî dike û wiha dibêje. Em çûn Mardînê navçiyê cihê Sawcilixê. Em çûn Sawcilixê di sê carî me pirsî. Çend car yanî ez çûm xwawî çûm em dipirsin ê got ji me tê em derin dipirsin dibê tune yî. Vê Du carê got vê dawiyê em çûn, tew ji min re got got her got yanî te cara din jî min qal kir. Got yanî 20 deh sal din e 20 sal din e got ya di bin bînaya de maye ya di bin di rê de maye. Got yanî tune yî. Ez ê herim ku cî ku ez herêmê tune yî. Çar sal e yanî yanî çi bûna gerek ma çar sal zarokê me di bin erdê de û di bin bînaya de ev ne tu gotine. Yanî ne tişkî hindik e jî. Zarê me yî ma. Hêjayî bîrxistinê ye ku di qedexeyên Nisêbînê de bi hezaran kes neçar man ku koçî bajarên din bike. Bi dehan kesan jiyana xwe ji dest da û bi dehan kes jî hatin girtin. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.